Ez ya dayikêm qurbano Tu nehêlî dorane Dê destê xwe dibe zano Servano, servano, servano. Îro jî em bi we re ne pînerên hêja û delal bi xelekek nû ji pêşbirka rojiyê. Niha jî weke her roj me pirsê xwe hazir kiriye, her wiha xelatê me jî hazir in. Niha me berê xwe bidin gelê navçeya Dirbêsiyê ta ku em çend pirsê xwe ji wan re bikin. Ji xwe yê ku bersiva rast jî bidin me diyariyekî bidin wan, bi me re bin. Merheba ji te re. Ahla û sahla ser çavan. Çawa ye xaltike rewşa te çi? Be Xwedê ji te razî be. Hûn çawa ne? Wela tu sax be elhemdulillah. Tu meha rojiyê çawa derbas dibî? Wela baş xweş e meha rojiyê. E. Belê. Em karin te nas bikin ya? Ez ne dua me Yûsif im ez ji Serêk Eniyê me. Ser çava ya. Sax be. Yadê niha pirsek me heye. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Got te bersiva rast da me diyariyekî bide. Tu hazir e? Ez hazir im. Belê. Pirsa min dibêje navê sê gunda yê yê girêdayî Dirbêsiyê ser riya Amûdê. E. Tilêlûnêgê û li gundê wê navî wê navî ji bîra min çûye. Ev Gundê yekê leka Tilêlûnê. Erê navî Tiltişirînê. Belê. E. Û Xwedê wî alî navî ji bîra min dere. Em karin alîkarî. Ela alîkariyan bike. Belê em bêjin Ebû Ciradê, Ebû Ciradê, Ebû Ciradê û Ebû Galê jî wê dê ev e. Belê tu bersiva te tekî dikî ya e e. Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji kampanya Esed Dadoş. Kerem bike. Saet xweş. Heta xweştir ya ehla û sehlen. Sax be. Merhaba ji te re. Ehlên. Çawa yî rewşa te çi ye? Baş im. Em karin te nas bikin navê te çi ye? Nisrîn. Nisrîn. Nisrîn tu ji Dirbêsiyê bi xwe ye? E. Belê. Tu deri dibistanê ne wilo? E. Belê niha Nisrîn pirsek min heye ku te bersiva rast da zê diyariyekî bi te didim. Tu hazir i? E. Belê. Pirsa min dibêje keskesor çend lewnî wî hene? Heft. Heft. Te çawa nas kir Nisrîn? Ev cana li li vir derdikeve ez li wan merim ez nas dikim. Belê yanî tu bersiva xwe tekîd dikî? E. Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem bike. Saet xweş. Saet te xweştir be. Merheba ji te re xalo. Çawa ahlen ve sehlen. Çawa ye rewşa te çi ye? Sax be elhamdulillah hûn sax bin. Belê xalo em karin te nas. Navê min Hesen Seîd e. Ser çava. Xalo pirsek min heye ji xwe te bersiva rast da me diyarekî bi te de. Tamam sax be. Pirsa min dibêje şoreşa Şêx Seîd Bîran li kîjan Perçeyê Kurdistanê çê bû? Li Bakurê Kurdistanê çê bûye. Xalo tu bersiva xwe tekîd dike? Ez ekîd dikim. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji Dirbêsiyê FM kerem bike. Sax be. Saet xweş xalo. Ehlen we sehlen sax be Rebî. Merheba ji te re xalo. Ser çavê min. Çawa yî rewşa te çi ye? Ji razî be wela rewş baş e rewşa baş be ama baş. Sax be xalo. Xalo niha em karin te nas bikin? Ez Ednan Ehmed Berrî me. Belê, ser çava xalê Ednan. Xalo niha pirsek me heye ji xwe te bersiva rast da me diyarekî bidin. Tu hazir e? Kerem ke. Belê. Pirsa min dibêje em navê sê gunda dixwazin yê girêdayê Dirbêsiyê ser riya Amûdê. Ser riya Amûdê, Tilêlûnê, Bucradê, Hewaşiyê, Xişêfiyê. Hîn ji ser biteedînin. Na xew bes sê gund serê. Belê ji xwe bersiva te rast xalo û diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Saet xweş. Sax be. Spasiya we. Merheba ji te re. Ehla wesehla te çawa? Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş im sax bi. Çawa ne? Karin te nas bikin. Erê Gulîstan Dirbêsiyê. Ser çava Gulîstan. Tu meha rojiye çawa derbas dibi rojiya te çawa ye? Bi Xwedê baş elhamdulillah em diqedînin. Baş xweş ne ev heyva? Erê wella xweş e. Belê niha te çi fitar hazir kiriye? Xwedê hîna diqerirî hîna belkî Birxolekê tiştekî ma. Belê yanî hîn we hazir nekirî fitara. Na. Belê. Niha ez ê pirsekê ji te bikim ji xwe te bersiva rast jî da me diyariyekî bidin. Ka bêj e. Belê. Pirsa min dibêje helbesta kî me ez kê nivîsandî kê çêkiriye? Cegerxwîn. Belê tu bersiva xwe tekîd dike? E. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji kampanya Bîrknêsi kerem bik. Saet xweş. Mesele lîn. Merheba ji te re. Ez baş im. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Ez baş im. Belê em karin te nas bikin. Navê te çi ye? Lavîn. Lavîn navê te pir xweş e ha? E. Xweş e? E. Belê kêfa te ji navê te tê? E. Belê. Lavîn tu rojî digire tiştek? E. Belê ji xwe Xwedê qebûl bike. Lavîn ez ê pirsekê ji te bikim. Ku te bersiva rast da ez ê diyariyekî bi te dim. Tu hazir i? E. Belê. Pirsa min jî ez dixwazim tu ji me straneke kurdî bistirê. Tu zanî ji me re bistirê? E. Belê de ka ji me re bistirê. Dest û nigim girê dane bi sincîra yadê Berê min dane zindanê ji boy Kurdistanê Ew dilê min pir mezin e ew çêda hefsîn e Di me desê de û bavê dem çavê wê yarê Di min buhar Haziye welat her der kiriye xela Bilbil bilkul neyîşan e nergis nemaşe ye Temam buhar di helekî xum xum û zeman e Zozanekîm di helekî kobosta cîhanê Hew. Hew ev tenê bû. Saeta te xweş be. A te xweştir. Belê ji xwe diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Saet xweş. A te xweştir. Bînerên hêja û delal ji bona îro ji xwe xeleka me jî bi dawî bû. Li hêviya me bin sibe bi xelekekî nû, li taxekî nû, tavekê lê bi xatirê we.